Belê gotarên hêja em ê pêngava yekê Hezîranê rojnavan Sîdar Garzan re em ê biaxivin. Heval Sîdar Garzan dem baş. Dem baş heval. Gelek spas qewet bê. Heval Sîdar kokên dîrokî û îdeolojîk ên pêngava yekê Hezîranê çi ne û kîjan bûyer û geşêdan bûne sedema vê pêngavê? Her wiha bandora pêngava yekê Hezîranê li ser gelê Kurd çi ye? Kerem bike em te guhdar dikin. Rast e. Em jî di serî de pêngava yekê Hezîranê salvegerê a bîstemîn li hemû gerîlayan, rêbertî, dayikên şehîdan û hemû gelê me yê welatparêzê re pîroz dikin. Pêngava yekê Hezîranê ji bo Tevgera Azadiya Kurdistanê pêngavekî dîrokî ye. Merheleyekî nû xwe nû afirandinek pêngavekî pê hempa avêtine ji ber ku dijmin û tasfiyekeran van deman digotin pkk tevgera azadiyê lawaz bûye, nîne, tiştek nîne, zaten demekî kurt de wextekî wekî şeş mehan dabîne ber çav, digot şeş mehan de tu pkk xilas be. Komploya navnetewî dema dest pê kir bi girtîna serokatî xwestin hindê tiştan ser bixin. Serokatî hate girtin, piştî yê xwestin tevgera azadiyê merhele merhele qada eskerî jî tune bikin wek nekare bi hêz mîne. Vê ferasetê xwestin hindê tiştan bikin. Serokatî dema dîl hate girtin paradîgmayê de guhertin çêkir û Hindî şiyariyê ji bo hêzên çekdarî jî mesela hêzên HPG jî hebî xwestin HPG paş de bikêşin bên qadên parastina medyayê lê dewleta Tirk ev wekî lawaziyekî pênase kir. Yanî ji ber ku îşte gerîla herêma Bakur xwe paş de dikêşe tiştek nîne hêzekî nemaye ji ber wî paş de dikêşe. Ev pêngavekî stratejîk bû ji bo gerîla yanî wek tête pênasekirin zaten Şoreşa Gul jî tê gotin. Yanî agirbestekî pênc salan heye. Heta yekî heta 2004 agire agirbestekî pênc salan heye. Ev wextê pê agirbest wextê ku şer nîne dewlet û tasfiyekar evî wekî gerîla wekî pkk wisa pê hêz maye nikare tiştekî bike wisa nirxandin lê ne Rastiya xwe ne wisa bî. Heval Sîdar, wê çaxê tê bîra me gelek bi rastî gerîlayên azadiya Kurdistanê ji dema paşvekişandin çêbû, gelek komplo komploya dewleta Tirk jî çêbû. Gelek gerîlayên azadiya Kurdistanê ne wisa di wan riyan de şehîd xistin. Yanî ew ji wekê komployekê wekê zayîfbûneke nêzîk bûn û gelek komplo jî pêşxistin. Kerem bike berdewam bike. Rast e, ji xwe dema gerîla paşta we dikêşe, dewleta Tirk û ew ê ku nokeriyê gelê dikin, mirov wisa bêje zerar. Pişiya gerîla digirin, şehadetê gerîla çêdibe, hindê gerîla dil kevne dest. Rexmê evî jî gerîla bêje rêbertiya me talîmatek de em ê pêk bînin, pê metirsîdar hemî rêgezan, hemî tiştan pêk tînin, xwe paşta dikêşin. Lê ev paştekêşandinê Dewleta Tirk jî û ev ê noker jî ev ê tasfiyeker jî wek lawaziyekî pkk dinirxînin. Lê wisa diyar bû yanî dîroka derket holê rexmê ewqas agirbestî ewqas hevldanên aşitiyê tiştên çêdibin jî hebûn dewleta Tirk jî û nokerî jî ev ê tasfiyeker jî dixwestin xwe vir de mayînde bikin yanî desthilatdariya xwe mayînde bikin PKK'ê xilas bikin, Tevgera Azadiyê xilas bikin û nehêlin gerîla êdî qadên parastina medya de jî mîne. Yanî wisa reklamekî wisa, rûpûşekî wisa diravker yanî nekare tiştekî bikin, wisa xwestin bikin lê hemberî vî gerîla bi awayekî wisa fedayane pêngava yekê Xezîranê da destpêkirin. Pêşengiya vê pêngavê jî fermandarê me yê mezin Şehîd Nûda, Şehîd Şehîd Reşîd Serdar, Mehmet Goyî yanî her wekî di gelek hevalê dî. Delal Amed, belê. Belê belê gelek hevalan, gelek heval wisa pêngavên dîrokî de rolê xwe leyîstin. Ê niha îro tevgera me de ev rihê ku fermandarê me Nûda, Rojîn Gewda, Reşîd Serdar, Mehmet Goyan, Atakan Mahîran leyîstî, Delal Amadan leyîstî îro qadên parastina medyayê de Heval Doğa, heval Civan in, heval Andoq in, Serxwebûnan, Ekînan, Canşêran, Hevrêyan ev eynî rolê dilîzin. Yanî evî astê, evî coşê de, evî moralê de serkeftinên mezin bi dest dixin. Dewleta Tirk evî sîtemê hanê xitimandiye. Yanî êdî xitimiye, nizane tu çi bike. Propagandayê vala, piçê vala komployê dixwaze mezintir bike. Lê ev rihê ku yekê yekê Xezîran hatiye ava kirin, îro xwe dîsa rihê hevalan de, rihê hevalê ku şehîd ketina û pêngavên operasyona şoreşkî de rol lêstine, ewan de xwe nû dike. Ev bêguman berdelê mezin ve çêbîne. Ev bêguman ev fermandarê me yê mezin ey pêşengî pêngava Xezîranê kirina bi wan çêbiye wisa rehetî çênebiye. Ji xwe îro me diyar e Tevgera Azadiyê wekî ev donema 2000 heta 2004 ê wisa hin şîlûbûn hebûn hin tasfiyeker hebîn lê diyar e niha yekdengî bi rihekî fedayane, bi rihekî apoyî her cure êrişa ku karin bersiv bidin û teknîkên dijmin vala derixin û hemî milan de pêşketinekî pir mezin û dewlemendiyekî pir pir mezin destê gerîla de ne û coş û moralekî pir mezin heye. Ev moral, ev coş koka xwe dîrokê digire. Berxwedanê ya û pêşengiyê ku hevalên wî tevgerê re şoreş, wî şoreşê re pêşengî kirine, wî hemleyê re pêşengî kirine ji wan digire. Wek pêngava duyemîn pazdehê tebaqê heval Sîdar ne wisa yanî hakîqeten gelekî girîng e yanî wek pêngava duyemîn pazdehê tebaqê ew ê gelekî mezin e yanî bandorê wê. Rast e rast e yanî wek pazdehê tebaqê wek dîsa dewletê eynî wî çaxê jî me çawa pazdehê tebaqê digot gel nîne kurd nîne. Du hezaran dema serokatî hate girtin wext 2000 heta 2004 jî PKK xilas bû PKK nema nika çalakiyekî bike nika tiştekî bike eynî derûnî dixwast ser gel ferz bike nav tevgera azadiya Kurdistanê jî ferz bike ê gerîla Botanê dest pê kir hemlê şoreşgerê dana dest pê kirin çalakiyê pir mezin kirin piştî îlana kecekê hate kirin piştî serhildanê gel çêbîn hemlê êdî besê çêbîn Piştî wisa sal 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 zêde bû heta hate hemla çaremîn ê pêngava şerê gelê şoreşgerê yekê Xezîranê 2010 heta îlankirin. Her tim bi awayekî xwe zêde dike zêde dike heta roja me îro tê. Ev berxwedanî her ku roja diçe fireh dibe. Ê tavî dewleta Tirk û nokeriyê pê re dikin bêguman ti propagandayê pûç û vala bikin. Armancê hedefekî wan wisa heye ji xwe naxwazin heqîqet derkevte holê. Yanî tevgerekî înkar dike, gelekî înkar dike û heqîqeta şer û rastiya şer jî îro jî qadên parastina medyê ku şerê dide meşandin naxwaze derkevte holê û bala we kêşa bi wan salên dawî ne cenazeyê xwe ne rastiya şer her tiştê berevajî kirin û heqîqeta şer veşartin eynî dewam dike yanî. Belê. Rexmê evî jî gerîla bi awayekî hostane lê dide û belge dike û evî heqîqetê Dîsa derxte holê. Heqîqet tu carî veşartî namînî. Wek yekî Xezîranê 2004ê hate pêngavê hate îlankirin derket holê. Îro jî qadên parastina medyayê heqîqet bi awayekî zelal her roj her roj xwe dubare dike. Ev jî bêguman bi saya şehîdê me ev ên pêşengiyên operasyonên şoreşgerî dikin. Niha ê çeperan de ê ber xwe didin, ê girê FM, ê Zapê, Ê girê Amedê, girê Cûdî, ê Metîna, hemî herêma parastina medya bi saya van hevalan e, mirov kare wisa bêje wan. Belê heval Sîdar Garzan, rojnamevan em gelek spas dikin ji bo nirxandinên te yê girîng yekê Hezîranê em te û hevalên te pîroz dikin. Gelek spas. Em jî dembaş spas xweş.